بکارê pêkersaziyê debara jiyana xwe dike. İbrahîm Mîrzoyê ji bajarê Dirbêsiyê ev 11 salin fêrî karê pêkersaziyê bûye û ji wê xwe û malbata xwe xwedî dike. Birayê wî mamostê wî bû û ew fêrî pêkersazî û diqandina ser kavilan kir. Zêdeyê sal û nîvekê li Başûrê Kurdistanê ev karme şand. Hunermend û peykervan İbrahîm Mîrzo ji Rojava TV re behsa karê xwe yê pêkersaziyê dike. دەستڤیکاری کرد 2016 دەستڤیکاری کرد یعنی ئی ساڵ 11 ساڵی me zvîkarî dikim. Destpêkar kir me dê timsalê qaza me çêkir. Ji qaza gotibêm çûm me xezar çêkir, me leqleq çêkir, me deve çêkir, giyan me fîl çêkir. Hêdî hêdî kar pêşketin kar çê dibûm. Li hêleke din İbrahîm behsa demên fêrbûna xwe dike û dibêje ew ji eşqekê fêrî vî karî bûye. Zisanê diresimê jî kêfam ji resim ji tê ji vî karî çûkanî hêwatan vî karî tune bû û tişekî madî girêdayî bû ez nikarî bûm vî karî berdewam bikim navê xwe derxim. Em karin vê çikê vê rehma Xwedê lê bavê siwar ew birakekî bû em waz rûniştinekê rûniştin. Go kaçta zê cota qaz çêke. Gote vî kara kirî nekirîm go nawelam nekirî ka mabîn. Camêr dema mikir. Me çû digo zê vî timsalî vî çî çêkim yani bêxatiriya min nedikir. Wî mişecaen ser vî karî. Hêdin hindik û me karî xwe pêş xist. Karî kêfayê îstan kêfayê çikarî neyê naelîme me eşqekê vî karî raştê vî karî xwe. İbrahîm Mîrzo behsa zehmetiyên pê re derbas bûne kir û got tevî hemû zehmetiyan lê her dem ez hewl didim xwe li pêş xim û bibim kesekî navdar. Destpêka vî karî vir li gund nizalimê û karîm giş girêdayî min mezraa. Yani îro qta ji muwaceheke çê dikim mir bê paze bîsiriya tewile. Timsal ew jî bîsir û hez sîriyê mehekê mirdix. Heseb hecmê ê karê tu çêkir. Ana ku timsalê fîl me û nîvekê mir xwar. Wî keziyê me ê şervanê me çêkir ew jî ser me û nîvekê mir xwar. Henê karnê henê dehriyat merid xelas bû henê pazer û bîsiriya. Her karî ji karekî cudatir zehmetiyê bêtir heye. Mîna İbrahîm Mîrzo bi dehan şêwekarê Kurd hene ku ji karê şêwekariyê hez dikin û di vî warî de xwe li pêş dixin. Lê ew her dem daxwaz dikin ku piştgiriya wan bê kirin û karê wan li cîhanê deng vede.